Çilê havînê û tehra nîvro ye. Pileyên germiyê di bilindtirîn ast de ne. Karebe weke pêtivî nîne. Her çend e piştî çêkirina derdora pira delal, melevanî jî hatine qedexekirin. Lê xelk berê xwe dine ji dervey Zaxo, taybet jî gundê Çemsîrmo, ji bo xwe fênikirinê qesta Xabîrê dikin. Senterê Zaxo haliyen nûke vê gav kêm û xwe li avê bêxit memnû e. Kehreba am ji em gelek car meselen siblêta di ber dinê rastî qati'e tê dixwar. Tehemil nakê dû dinya germ e û cew germ e. Malî de jik em neşin hemî tişta ber dinê û em ji mecbûrî tên vêrê û dinya germ e û em tên xwe lavê têxin. Rastiya me gencê zax û em tên vêrê xwe lavê têxin. Dinya germ e û kehreb jik rastî kehreba me gelek nayêtin ya am jik û ya malî de jik kehreb nîne. Em tên vêrê xwe lavê têxin da piçekî me hîn bidin. Xwedê ew hinde cihêt memnû kînin rastî. Me pê nexweş e çikî xelkê zax û pitir xwebîrî nav û deng e û pitiriya xelkê zax û ji melevan in. Heke xwe lavê nexin padê çi kin? Ji bo kêmkirina haletên xendiqînê û cihên metirsîdar, Rêveberiya Bergiriya Şaristaniya Zaxo çendîn rînma derxistîne û Dê nîşanên qedexekirinê li derdora Xabîrê Zaxoyê ne bi cih kirin. Çend xalek in ku pitir dayik û bab huşdarî li zaroka hebin yan ew şexsên ne melevan an geştyar bizanin ew cihên metirsî lê melevaniyê nekin. Bo vê çendê jî ku dîraseka baş li me ve hatiye kirin ku çend hêmayeka deynin Ev cihên qedexekirî bo hindê dibînin baştir e ger hindek cihet bên destnîşankirin bo melevaniya dê pitir şên kontrol bikin çunkî dirêjayiya xwebirî nav bajêrî de tîma me tenê nayête kontrolkirin. Salane li werzê havînê ji bo xwe fênikirin û borandina demên xweş, xelkê Zaxo taybet jî genc û zarok qesta xabîrî dikin. Lê rojane ser vî xabîrî bûyerên xendiqînê dirust dibin û Di van heft heyvên borî, heft rîdanên xendiqînê ser vî xabîrî dirust bûyne. Xabîr ji aliyekê ve xêr û bereket ku bûye penagehek ji bo xwefênikirinê, lê ji aliyekê din ve bûye xem û derd ku bûye dawîînana jiyana çendîn kesan. Ehmed Seîd, Kurd Sat News, Zaxo.